Salvegera duyem ya şehîdbûna Pêşmerge Mihemed Etûf doh li gundê Merce yê bi ser Girkêlegê ve hat vejandin. Salveger ji aliyê malbata şehîd û li qêdûyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û xwecehiya Girkêlegê ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê hat vejandin. Pêşmerge Mihemed Etûf roja 12ê Mijdara sala 2015 di şerê rizgarkirina Şingalê de li gel sê hevalên xwe yên Pêşmerge şehîd bû. Ka em Kurd nin, ka em Kurd nin Barzanî, wextê em Xwedê dan Barzanî. Li Başûrê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê birayê min ke Kurd dige Rojavayê Kurdistanê, çû Başûrê Kurdistanê, bî pêşmerge bi refê pêşmerga de û şehîd ket. Wan pê ser bilind in û manewiyatê me gelgî bilind e. Banga me ji pêşmergên qehremanê Başûrê Kurdistanê re heye, sengerê xwe neberdin, pêjeroj Kurdistanê re. Ev rûydana Çîbîl, Kerkûkê û derdora Kerkûkê hemî çik demkî ye. Ez na Xwedê, ez na Xwedê demê bê de, demê bê de rêzgarî ji Başûrê Kurdistanê re û bijî Serok Mesûd û bijî Serok Mesûd. Şehîdê Bekrewan Etûf Tahir, ew şehîdê ku xwîna xwe li ber xaka welatê xwe de danî, ew şehîdê gotî, Ji xwe dananim bo sistem û zorê, divê serbilind biçim gorê. Gava serbilind biçim gorê. Em îro wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em îro amade bûn vir bi boneya derbasbûna salekê li ser şehîdbûna Pêşmergeyê Qehreman Mihemed Etûf. Em soz din şehîdê xwe ku em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî ku em wefadar bin ji xwîna we re û em bendewar bin di kar û xebata xwe de ser proja xwe ya netewî di mafê gelê me mafê gelê me bi cî werê. Rastî xebata Pêşmergeyê li Rojava xebateke Serkeftî bû, em gelekî bi wan serfiraz in ku we qehremanîke mezin kir ser gelê şer dijî hemû hemû rêxistinên terorê. Bi hezara li ser rêka te bişînim. Kulîlka xwe te çermizand te boxçê me geş.